Silav û rêz temaşevanê hêja, hûn bi xêr hatin bernameya me. Em îro dîsa di bernameya Kurdî hîn dibin de li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja em di her du dersê borî de li ser peyvên nêr û mê sekinî bûn. Em dixwazin îro jî bi çekî bi kurtî em dîsa li ser bisekinin û em mijara xwe ya li ser vê em bêjin peyvê nêr û kêm em ê xilas bikin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Nav xêrê. Çawa ne? Em baş in. Hûn çawa in? Baş im. Xwedê ji we razî be. Ez jî baş im. Belê me got em di dersa borî de her du dersê borî de em li ser peyvên nêr û mê sekinîn. Em gelekî belkî ser sekinîn. Em ê îro bi kurtasî li ser sekin û em ê xilas bikin. Belê em ê ji her beşekê mînakek dua bidin û em ê xilas bikin. Me got peyvên nêr. Peyvên nêr û mê. Belê. Me got çi? Me got ya pêşî bangkirin me got ya em bêjin yekem. Bangkirin. Me got ji boy zilama o û ji boy em bêjin jina yan jî ji boy peyvê nêr o, ji boy yê mê jî em ê dibêjin. Yê yê nêr em dibêjin çi? Wa şivano. Wa şivano o ji boy zilama ji boy mêra û ji boy jina jî em dibêjin wa delalê. Belê. Wedî stranek heye dibêje Ez li kolanê bajarên Ewropa li keçe Kurd rast hatim li çara serê xwe digeriya min got delalê delalê şêrînê hevalê. Naye. Ji ber çi dibêje delalê Hesen? Ji bo ku Keçikeke, jineke, ji bo wê dibêje. Nexwe got me delalo. Delalo. Delalê, şîrînê, hevalê. Her sê jî ji ber ku jin e delalê û şîrînê û hevalê. Di her sêka de jî ê heye. Ev ji bo ku peyveke me ye. Belê. Ya di dua me got kifşkirin. Kifşkirin. Belê me got ji boy peyvên nêr em dibêjin çi? Vî an jî î. Ji bo yê mê jî ê tê bikaranîn. Mesela em dibêjin çi? Em ê divê rêya rast de biçin. Belê, me got çi? Em ê di vê rêya rast de ji ber ku em bêjin peyveke mê ya. Ez ji vî helbestvanî hez dikim. Belê, me got çi? Em ê di vê rêya rast de biçin. Ji ber ku rê peyveke mê bû, me got çi? Me got vê rêya rast. Ji ber ku helbestvan jî em bêjin peyveke mê bû, yanî helbestvan bi xwe em bêjin nêr bû, me got çi? Ez ji vî helbestvanî hez dikim. Heke helbestvan ji ber ku insan e, çêdibû ku jin jî bana, yê gotibana çi ku jin bana? Ez ji vê helbestvanê hez dikim. Ne wê? Ji vê rêya rast, ji vî helbestvanê hez dikim. Mamoste, kanî tiştekî bibêjim? Kerem ke. Dema ku ez bibêjim ew li vî gundî ye, Belê. ew jî dibe kifşkirin. Belê, di vî gundî. Ne wê? Ji ber ku gund em peyveke nêr bû. Na, ez ya ku dibêjim ew. Na, ew ne belî ye ku nêr e an mê ye. Belê. Mesela ew çû malê, ew çû dibistanê. Em nizanin Ew peyveke nêr e an jî mê ye, em wê nizanin. Lê ku tu bê wî got, eve ji nû bû nêr. An jî tu bê wê got, bû nêr. Yani bû mê. Belê. Belê. Yani heta ku yani ku tu bê ew hat, ew çû, ev ne belê ye. Lê ku tu bê min gote wî, wî eve bû zilam, bû peyveke nêr. Min gote wê, yeke nêr, yeke mê. Tamam. Lê ku tu bê ew çû, ew hat, ew ne belê ye. Belê, ya ya sisiya Me gotibû çi? Bi yekê re. Bi yekê re. Belê. Em karin vênakê bi sê şekla bêjin. Weke me niha gotî em karin cinsiyetê belî nekin jî. Û em karin nêr û mê belî bikin. Weke ku dibêje çi? Em karin bêjin di helbestekê de diborî. Dibê xem, xem revînek min hebû. Belê, xemrevînek nêre an me ye? Em nizanin ha, ne we ye? Xemrevînek min hebû, pir nazik û zîbaxî sal. Ez ji wê dûr bûm bi telbî sareqî bê dîn betal. Ew jî helbestvaneke Seyd Elî Findikî bû, belkî ew tê bîra we, li ser eşq û evînê nivîsandibû. Di wê helbestê de halo digot, Xemrevînek min hebû, pir nazik û zîbaxî sal. Ez ji wê dûr bûm bi telbî sareqî bê dîn betal. Li vê derê Ku em bêjin ev nake, bi rastî belkî xemrevîneke min hebû gelek gotibane, lê ji ber ku wezn lev werê ev ê negotiye. Negotiye xemrevîneke min. Yanî weke ku bê cinsiyetê tam belî nebûye. Mesela dibê hevalek hat. Hevalek hevalek hat. Li vê derê em nizanin ev nêr e an mê ye. Belî nabe. Lê ku te got kurdekî jêhatî. Ev nêr an me ye? Jêhat? Kurdekî jêhatî. Van nêr e. Nêr e ne we? Ji ber çi em zanin? Ji ber îyê em zanin. Belê. Belê. Ku tu bêjê mesela evîneke dijwar. Evîneke dijwar. Li vê derê ji ber ku ev ê ye, ev nêre an mê ye Hesen? Evînek. Evîneke dijwar. Mê ye, ne ye? Mê ye. Mê ye. Ji ber me got kurdekî jêhatî, ji ber î yê em zanin ku nêr e, ama kurdeke jêhatî an jî evîneke dijwar. Ji bo ew ê belirtîş dike. Î ji bo peyvê nêr. Peyvê nêr. Ev ê jî, e jî ji ber yê mê. Lê belê ne her carî. Em vêna kê dibêjin di ku derê de wextê ku tu bi yekê re dibêjî yek. Ne weye. Tu bi yekê re. Ama li wa derê dî her car ne wilo ye. Mesela li vê derê ya nêrîtiyê o bû, mêyîtiyê ê bû. Ne weye. Li vê derê di kifşkirinê de ê bû ya mêyîtiyê, ya nêr î bû. Û li vê derê î û ê. Belê. Û ya çara, ya çara jî me gotibû terkîb. Belê terkîbê de jî dîsa di du şekil hene. Em dibêjin çi? Tîra qizil. Tîra qizil. Tîra qizil Hesen mê ye an nêr e? Tîra qizil mê ye ne ye? Tîra. Tîra qizil. Mamoste? Ji ber kerem ke. Biborîne. Tîra çi ye? Tîr oq tirkî ji we re binivîsin hûn dixwazin. Tîr bi kurdî tîr bi tirkî jî oq. Yani Melayê Cizîrî em karin bêjin di helbestê xwe de pir bi kar tanî ne ye. Gelek cara behsa tîra dikir. Ji ber çi? Ji ber ku Di dîwana klasîk de tîr çi ye? Ji bo wî mijgulê yar, ji bo wî mijgulê dîlberê dibêjin e. Mijgulê çavê wê şibandine tîr e. Ji ber wê Melayê Cizîrî di helbestek xwe dibêje, Ax û oxê min ji dil tên, lê ji ber tîra qizil tên, yan ji kovanên dikul tên, jê dizê her xwîn bizox. Dibê ji ber va tîrê sor. Wa tîrê bi xwîn ax û ox ji min tê û ji ber ku dîlberê tîr li min xistiye ez ji ber wê digirîm. Ji ber ku tîr jî peyveke mê bû gotiye çi? Tîra qizil ne gotiye tîrê qizil. Belê ez yeke dî jî binivîsim. Yeke em ê vê neqlê mê nêr binivîsin ne? Tîr mê bû yeke nêr. Bijîn çi? Aqilê sivik çi ye Hesen? Aqilê sivik çi ye? Pêveka mê ye. Belê lê belê aqilê sivik barê giran e. Ne Hesen. Tîpeke mê ye an nêr e? Nêr e. Nêr e. Tabii. Ji ber çi tîra qizil tîr me got mê ye aqil nêr e. Aqilê sivik çi ye? Barê giran e. Ev em karin bêjin gotineke pêşiya ne kurda ye. Ne wisa? Belê. Gelekî peyveke xweş e. Aqilê sivik barê giran. Ne tezat jî tê de heye. Hem peyva sivik hem jî ya giran bi maneyeke xweş li hev anîne. Ne Mana vê çi ye Hesen? Aqilê sivik barê giran. Dikarî ji me re şîrove bikî? Ez nizanim. Yani tu zanî tu ji me re nabêjî. Erê. Yani ji ber çi însanekî xwe tê ku aqilê wî sivik bê em bêjin ney jê hatî ney zîrek bê û ew aqil jê re dibe barekî giran zehmetî jê re derkevin ji ber wê yekê gotine aqilê sivik barê giran e. Xwe tê aqilî giran bê karê wî îşê wî rihettir çêdibin ji ber wê yekê. Belê em em li ser curê wê sekinên îda dixwazim ji peyvên nêr û mêr cur bi cur mînak ne bidim û em ê dersa xwe xilas bikin. Ez karim jê paqij bikim? Belê. Yani em karim bêjin gotinê Kurdayê pir xweş hene ne weya? Gulsum. Aqlê sivik barê giran. Gelekî peyvek xweş rastî kêfem pir jê re hat. Belê em dixwazin îdî peyvê hinek hem nêr hem mê têne em bêjin çêkirin. Em ê pêşî li ser yê nêr sekinin. Navên an jî peyvên nêr. Em nabêjin nav, em ê bêjin peyv çêtir. Em bêjin gelemperî dibê. Peyvên nêr. Belê pêşî peyvên nêr kîjan in? Peyv jê damî nêr in. Yani ti cara mê nabin. Wek çi? Wek em dibêjin yê ku cinsiyeta wa bellî. Cinsiyeta wa tê zanin. Weke çi? Weke bira. Em bêjin li vê derecê em ê dibin re bêjin yên cinsiyeta wa bellî ye. Me got çi? Em dibêjin bira. Bira, dû em dibêjin kur, piştre zilam, piştre mêr, piştre em bêjin dîk, piştre em bêjin tajdîn. Keçik jî dibe mamoste? Na, ma keçik nêr çê dibin? Na. Em Ha nêr. Yê nêr. Ev yê damî nêr in. Mesela em bêjin çi? Bira her wextî nêr in. Na, tu dikarî bê biraya min, birayê min. Ne ev damî, ev pey nêr tê gotin. An jî kurê min. Tu dikarî bêje kura min, kurê min. Zilamekî baş, zilamekê baş din yanî zilameke baş tu nikarî bêjî. Mêrekî qenc. Em bêjin dîkekî sor. Tajdînê jêhatî. Tajdînê zîrek. Tajdîn çi mamoste? Tajdîn navê zilamekî ye. Tajdîn. Nîne? Belê. Ev na ke ev çawa ne her wextî ev nêr têne gotin û em bêjin navê rengan navê rengan ev jî gelek cara nêr in wek em bêjin çi mesela şîn an hişîn şîn an jî hişîn dûre sor dûre zer kesk reş û her wekî din. Ev nayekê çi ne? Ev bi bi nêrîtî digot. Mesela em dibêjin şînekî tarî, sorek, sorekî tarî an jî reşekî tarî. Rastî bi reş hemî tarî ne belkî. Ev nayekê peyvê nêr hatine qebûlkirin. Mamoste bê piska reş wê çaxê duye mê ye ne wisa? Kîjan? Ku ez bêjim piska reş. Pisika reş mê ye belê. Mê ye? Pisika belê mê ye. Em du re dibêjin navê madenan. Navên madenan. Navê madenan em dibêjin bi axlebe nêrin wek çê wek hesin. Hesin, piştre pola, piştre zêr, piştre jî zîv. Belê hesin çi ye? Hesin tirkî em binivîsin ve. Demir. Hesin demir. Pola çi ye? Em nizanim mamoste. Pola ew ê jî dibêjin çelîk. Çelîk. Belê zêr. Altın. Zêr altın. Zîv. Gümüş. Zîv jî gümüş. Belê. Em mesela dibêjin çi? Hesinê hişk an jî polayê qewîn an jî zêrê biha zîvê em bêjin bi feyde. Hemî ev peyv nêr hatine qebûlkirin lê belê hemî maden ne nêr in, nav madena de heye hineke mê jî hebin. Piştre em dibêjin çi? Navê gund û bajaran navên gund û bajaran. Gund û bajar. Ev jî em karin bêjin exlebe. Nêr in. Mesela dibêjin çi? Vî gundî, wî bajarî. Belê gund û bajar çawa hatine bikaranîn çêtir weke nêr. Piştre em ê bêne ser peyvên mê. Peyvên mê. A niha keçik dibe. Erê, em karin bêjin yê ku cinsiyeta we belî heye, ne we? Yê cinsiyeta wan belî ye. Weke çi? Weke mesela gotî keçik. An jî em dibêjin çi? Xwişk. Xwişk. An jî em dibêjin çi? Jin. An jî dibêjin pîrek. Met jî dibe mamoste? Met jî dibe. Met, xaltîk. Xaltî. Wekî dî dayîk. Dayîk. Mirîşk. Û em bêjin çi Eyşê û Fatê. Çêlek. Çêlek. Ew jî çêdibe Eyşê û Fatê. Ev jî çi ne? Ev nake jî her wextî em karin bêjin mê ne. Ez jê bibim ji vê dirê. Belê. Yani ev nakê ti cara nêr nayêne qebûlkirin, nayêne bikaranîn. Newê tu nikare bê xwişkê min, xwişka min tê bêjê. Tu nikare bêjî dayikê min, tê bê dayika min. Newê. Belê. Em karin bêjin navê erdnîgarî hinek jê mê hatine qebûlkirin. Navên erdnîgarî. Navên Erdnîgarî. Erdnîgarî çi ye? Coğrafya. Coğrafya. Belê Hesen. Erdnîgarî bi tirkî coğrafya. Welat mesela. Me bibêjî welat. Weke em bêjin çi? Mesela dibêjin deşta Deşta Qoserê. Deşta Qoserê. Belê deşta a çi ye ji bo wî peyvê mê hatiye bikaranîn. Mesela dibêjin newal. Newala Qoriyê. Newal an jî mêrg. Dibêjin mêrga mêrga xweş. An jî navê barînan. Navên barînan. Navê barînan jî her car bi mê hatiye qebûlkirin. Barîn çi ye? Barîn. Barîn yağış. Yağış. Ji barandinê hatî ne? Dibarin. Çi dibarê? Baran dibarê. Berf dibarê. Berf dibarê. Başka çi dibarê? Teyrok dibarê. Zîpik an jî teyrok. Li herêm de dibêjin teyrok, li herêm de jî dibêjin zîpik. Tişekî dî dibarê? Hesen. Kevir Jiyana kevir dibar. Xwedê nekê ne? Xwedê nekê barin. Belê. Mesela me got çi? Me got nêrîtî û meyîtî ez vê pêşî vê çikê jî bidim ez ê dûre ji we re bêjim. Lêker û fiîl. Lêker an jî fiîl. Fiîl û lêker çi ne? Bi tirkî fiîl ya da eylem. Ne? Bêjin lêker eylem bi tirkî. Wek çi? Mesela çûn. Çûn, hatin, dîtin, dîtin, vexwarin. Ev peyv jî çawa hatine qebûlkirin? Mê hatine qebûlkirin. Ez dixwazim vê jî bêjim, min niha ji we re gozê bêjim. Yanî ev peyv, yanî em bêjin ji xey însan û heywan e em karin bêjin. Mesela em bêjin jin her wextî mê ne. Yanî em bêjin ew taybetiyeke wa ye. Em bêjin zilam nêr in û ji heywana jî yê wilo hene. Lê belê ev ne ev peyvê dî ne ji nêrîtî û mêyîtiyekê tên, ew ji taybetiya peyvê tên. Yanî çawa em bêjin. Mesela dibê sabûn nêr e, em bêjin av mê ye. Yanî ferqa we çi ye? Ferqa we jev nîne. Tenê di ziman de bi wî şeklî hatine qebûlkirin. Wek çi, peyvin hene mana wa yek e, lê peyvek nêr e yek mê ye. Ez ê wê jî ji we re bêjim. Yanî maneya wa yek e, tenê cinsiyeta wa ne yek. Mesela em bêjin zaman. Zaman û wext. Piştre jî dem û gav. Gav tedî mana wê adim bi tirkî yanî qevz an jî gav dibêjin. Ev navekî çi ye? Bi tedî bi wî şeklî tê gotin û bi maneya zeman, wext jî tê gotin. Mesela dibêjin ez ê gavek din werim yanî qederek din, wextekî din bi wî manê. Mesela li vê derê zeman û wext û dem û gav her çar jî mana we yek e. Hem mane ne bi her çar peyv. Lê belê zeman û wext nêr in, nêr in, dem û gav mê ne. Sebeba vê çi Hesen? Çima ev nêr in mê ne? Nizanim. Erê sebeba wê nîne ji ber wê tu nizanî. Ji ber ku ev di ziman de bi wî şeklî hatine qebûlkirin û bikaranîn. Mesela em dibêjin çi? Ez ê mînakê ji bidîm. Em dibêjin zemanê xweş. Zemanê eshabiyan an jî zemanê pêxember aleyh selatu weselam. Me got çi zemanê mesela em bêjin dem bana me got çi? Me got bana dema pêxemberan. Ne weye. Yanî peyv mana ve eynî ye lê belê yek nêr yek jî mê hatiye bikaranîn. Belê hûn tiştekî hûn pirsin heye ji vê dersê? Na mamoste. Belê. Temaşevanê hêja em îro jî li ser peyvên nêr û mê sekinîn. Em karin bêjin me mijara xwe li vê derê xilas kir. Heta derseke dî, bernameyeke dî em ê dîsa bi hev re bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.